Di şeş heyvên borî de li Sûriyê bêhtirî 186 komkujî li Sûriye rûdane. Di nav wan de bêhtir ji 15 komkujiyan di hezêrana borî de bûn. Li gorî raporteka Tora Sûriye mafê mirovan, herî kêm 186 komkujî li Sûriyê di şeş mehên borî de hatine encamdan. Ew komkujî jî li ser destê van aliyan hatine encamdan. 122 komkujî li ser destê rejîma Sûriye û milîsên Îranî. 24 komkujî li ser destê hêzên Rûsî li Sûriye. 15 komkujî li ser destê hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê. 3 komkujî li ser destê çekdarên PYD. 22 komkujî li ser destê aliyên din yên çekdar li Sûriye. Li gorî Tora Sûriye di encama van komkujiyan de 2257 sivîl hatin kuştin. Di nav wan de 606 zarok û 479 jin jî hebûn. Gojûyê hejmarê, rejîma Sûriye 1502 sivîl kuştin. Hêzên Rûsî 291 sivîl kuştin. Çekdarên PYD 28 sivîl kuştin. Hevpeymaniya navdewletî 199 sivîl kuştin. Her li gorî raportê di heyva hezêrana borî de 15 komkujî li Sûriye rûdan. 9 komkujî li ser destê rejîma Esed û milîsên Îranî. 3 komkujî li ser destê hevpeymaniya navdewletî. Komkujiyek li ser destê hêzên Rûsî û 2 komkujî li ser destê aliyên din yên çekdar li Sûriye. Di encama van 15 komkujiyan de 206 sivîl hatin kuştin. Di nav wan de 51 zarok û 34 jin jî hebûn. Gojûyê hejmarê, rejîma Esed 100 sivîl kuştin. Hêzên Rûsî 53 sivîl kuştin. Hevpeymaniya navdewletî 33 sivîl kuştin. Aliyên din yên çekdar li Sûriye 20 sivîl kuştin. Li dawiya raporta xwe de Tora Sûriye mafê mirovan daxwaz ji hemû aliyan kir ku van kiryar û binpêkirinan derheqê welatiyên sivîl rawestînin û daxwaz ji vata navdewletî kir ku kesên tometbar di ber van komkujiyan de sizedan bikin. Li Sûriye bi giştî Rojavayê Kurdistanê hîn jî tawankarên komkujiyan nehatine sizedan. Ew jî malbatên qurbaniyan nehatine qerebûnkirin. Li Sûriye bi giştî li Rojavayê Kurdistanê hîn jî tawankarên komkujiyan nehatine sizedan û ne jî malbatên qurbaniyan nehatine qerebûkirin.